پشتی راپەرینا ئادارا ساڵا 1991 بەرەیا کوردستانی کو ji heft hezban pêk hatibû ji aliyê Talibanî û Barzanî ve bihevbeşî serkirdayetiya wê dihat kirin bi hikûmeta Bees re ket danûstandinan. Lê ew danûstandin piştî çend mehan bi bê encam bi dawî bûn. Hikûmeta Iraqê piştî 26 Tişrîna yekema sala 1991 dest bi vekşandina dam û dezgehên îdarî û saziyên xwe ji navçeyên bindeslata Bereya Kurdistanî kir. Piştî wê bûyerê Bereya Kurdistanî lejneyek pazdekesî bûyekê spard derbarê amedekirina reşnivîsa yasaya hilbijartinên Parlemana Kurdistanê. Roja 28 Nîsana sala 1992 serkirdayetiya siyasiya Bereya Kurdistanî raporta lejneya taybet dibin navê yasaya jmara yek bo sala 1992 hilbijartinên Encûmena Niştimaniya Kurdistanê li Iraqê pesend kir. Roja 19 Eyyara sala 1992 yekem hilbijartinên Parlemana Kurdistanê hatine encamdan. Aliyên siyasî bi heft lîstan beşdarî kirin û diyartirîn lîste jî lîsta Parta Demokrata Kurdistanê û lîsta Hevbeşa Yekîtiya Niştimaniya Kurdistan û Hizba Zehmetkêşana Kurdistanê û lîsta Aliyên İslamî yên Kurdistanê bûn. Di yasaya gera yekema hilbijartinan de mircê ji sedî heft bo lîstan hatibû danan. Wate her lîstek divê ew rêjeya dengderan bi dest xistiba buha dikarîbû biçe nav Parleman û kursiyên Parlemanê ji bo xwe misoger bike. Di hilbijartinan de hemû 972,000 kes dengê xwe da û tenê du lîstên partî û yekîtî karîbûn wê berbesta ji sedî heft derbas bikin û partî ji sedî 45.5 dengan bi dest xist û yekîtî jî ji sedî 43.61 dengan bi dest anî û peştira her du aliyan kursiyên Parlemana Kurdistanê di navbera xwe de 5 dabeş kirin. Hejmara kursiyên Parlemana Kurdistanê 105 kursî bûn ku bi biryara Bereya Kurdistanî 5 kursiyên dawî ji bo Mesîhiyan hatibûn terxan kirin. Yekemî serokê Parlemana Kurdistanê Cewher Namık Salim bû ji Parta Demokrata Kurdistanê. Piştî dest pêkirina şirên navxwe di Eyyara sala 1994 de Parleman bû qurbanê wî şirî û tevî ku di destpêka şer de Parlemaniya deşteke 19 xalî ya şermezarkirinê amade kiribû. 59 parlamenter jî bo şermezarkirina şirên navxwe di hola Parlemana Kurdistanê de bo heyama 101 rojê gerev girtin. Piştî dawî hatina şirên navxwe piştî derbasbûna 7 salan jî û di sala 2022 de Parlemana Kurdistanê careke din dest bi karê xwe kir. Parlemana Kurdistanê bi xwe ev qonax bi qonaxa veguhestinê bi nav kir û heya sala 2005 dirêja hî kişand. Hilbijartinên gera duyema Parlemana Kurdistanê tsîhêkarina duyema 2005 hevdem digel hilbijartinên Parlemana Iraqê û Encûmena Parêzgehan hate encamdan. Dê vê gerê de 13 lîst beşdarî kirin. Yekîtî û partî û Yekgirtuwa Îslamî û çend lîstê din bi lîstên hevbeş daketin û ji sedî 89 dengan bi dest xistin û Ednan Muftî jî boy serokê Parlemana Kurdistanê. Ev gera Parleman gera herî zêde ku rexne li ser bû û tenê biryarên Mekteba Siyasiyên Hizban dihatin pesend kirin. Hilbijartinên gera siyemên Parlemana Kurdistanê jî di 25 tîrmeha sala 2009 hate encamdan. Di vê gerê de bû yekem car opozisyon çêbû. Bereya opozisyonê xwedî 35 kursî bû ku pêkdihat ji tevgera goran 25 kursî û Yekgirtuwa Îslamî 6 kursî û Komela Îslamî jî xwedî 4 kursî bû di Parlemana Kurdistanê de. Bo yekem car di kabîneya şeşema hikûmetê de opozisyon hewl da baweriyê ji hikûmeta herêmê bikişîne ku Berhem Salah serokê hikûmetê bû lê hewla opozisyonê bi ser neket. Hilbijartinên gera çarem jî roja 21 Eylûla 2013 hata encamdan û 31 lîst beşdarî têde kirin. 17 lîst karîbûn kursiyên Parleman bi dest bixin. Di vê gerê de Parleman tenê tevgera İslamî bi yek kursî wekû opozisyonê bû. ئێمە لە پەرلەمانی کوردستان ناچینە ژێرباری کودەتا. Lê ev gera Parlemana Kurdistanê tenê kêmtir ji 2 salan karîbû berdewamiyê bide karê xwe. Piştî wê yekê di 12 Oktobera sala 2015 de rê li serokê Parleman hat girtin ku vegera ser karê xwe li bajarê Hewlêrê û ji wê demê ve heya niha Parleman ji kar hatiye xistin û hemû hewlên ektîvkirina Parlemana Kurdistanê jî şikestin anîne.